Jina Kurd jina leheng, jina ku xwedî fikrên afirêner û pêşengîtiya hevalên zîndana, girtiyên azadiyê, lehengên qehreman, girtiyên ku di azadiya gelê xwe de canê xwe feda dikin. Di şexsê we de êdî wekî wargeha Şehîd Rustem Cûdî ev dewreya 54 ye bi hemî bi şev roj bi fedekariya xwe bi dilxwaziya xwe bi hemî şêwaza dilê we li gel Rêber Apo li gel çalakvana bî her wisa jî bi dorveger çalakiyê xwe dewam kir heta gihîşt serkeftinê. Gelê me yê welatparêz yê hêja yê leheng yê qehreman Dayik û bavên şehîda rastî ji mirov li hember hewaya zêdetir mirov nikare wê dî bike hestê xwe bîne ziman ji ber ku min biborîne taybetî ji hinek di ez heyecan digire ji ber ku hûn layiqê her tiştî ne. Ev 25 sal e ti zehmetî zorahî nedîtî hewa ji bo azadiyê hûn tê re derbas birîn. Ji ber ku îro em dibînîn bi 7000 însan zîndanên dijminê xedar ji bo ku azadiya xwe ji bo fikrê ramanên Rêber Apo ji bo xweseriya gelê Kurd îro di zîndana de di hucra de ne. Ji ber ev pêşengiyetî hatî destpêkirin li axira wê de bi mîrasê Kemal Pîra, Xeyriya, Mazlûma, Saraya ew mîrasê wa ji me re hiştî bi daxwazê şehîda ji bo ku em bikêjî serkeftinê yê ku Denîza yê ku Yûsifa gotî em ê bi şerefa serbilindî bi şerefa xwe ya azadiyê her wextî di pêşberî dijminê xwe serê xwe bilind dikî yê bi gotina Mehmet Tunca gotî em ê çok netewînî. Ji ber wê yekê îro em dibînîn ev mîrase di berxwedana zîndana de pêşengitiya heval Leyla gihat armanca xwe ew mesafeta nêvbera wî û gelê wî de ya Rêber Apo pêşî lê hat vekirin. Mizgîniya Rêberê mirovahiyê, Rêberê aşitiyê êdî fikrê wî, nêrînên wî ji bo ku Rojhilata Navîn dîsa bişopîne, nexşerêya xwe ava bike. Selam ji we re hemî qadên ku dayikên soqaqa de îro ji bo azadiya ewladên xwe, ji bo azadiya gelê xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo ku ew keda dayî li keda xwe xweyî derkeve di soqaqa de dihatin kişandin. Silav ji we re be, çavê we maçî dike, serkeftin ya gelê Kurd e, bila ev meha pîroz meha Remezanê bibe meha xêr û bereketa aşîtiyê û azadiya Rêberê me û gelê me. Bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, şehîd namire, em minnetdarê şehîdan in. Niha jî li ser navê Komîteya Amadekar, Komîteya Çalakiyan, hevalê Hadî wê dêrînê xwe bîne ziman. Navê Komîta Çalakiya Wargeha Şehîd Rustem Cûdî rastî di cîhanê de tekoşîna me de giştî de demek wiha giring em tê re derbas bîn hebî. Demek dirêj e rastî xeber Rêber Apo nebî, têkiliyê me gel Rêber Apo nebî. Ji ber wê serî de pêşenga vê berxwedanê ku hişt em gel Rêber Apo bin, dilê me her dem gel Rêber Apo bî, faqat em fîzîkiya Rêber Apo bizanin, em xwe bigihînin Rêber Apo. Yê ku bîn pira vê riyê, yê ku bî wesîla ku em bigihin vê rojê, serî de Hevalên ku çalakiya fedayane pêk anî hevalên zindana, heşt hevalê ku şehîd ketin, em minnet wa bîr tînin, bejna xwe li ber wa tawînin, soza em didin wa, soza heta dawiyê em payî tekoşîna wa bin.